ji sala 1985 ta sala 2014. Parêzer Awas Elî 507 rûpel ji dîrokeke dirêj jê êş û azarên Kurdan nivîsand. Awas Elî ku temenê xwe 53 salin û ji bajarê Kobanî ye û jiyana xwe li dewleta Libnanê û bajarê Tabqayê derbas dikir, dibêje ku wî di heyama 27 salan da ew ramanên xwe dinivîsand, lê nedixwast bi dawî bike, ji ber ku her car Kurd rastî eşkence û zordarî dihatin. Ku yê herî dawî jî êrişa Daişê li ser Kobanî ku bi xwe di wî şerî da jiyan kir. رامانا ده سال 1985 به دست پیکر نفزاندنی وی 2014 براستی قدیا 27 سال 28 سال درش کرد تشتی که دندر رامانی خاص بگوتا دیرو که ملت کرد متخاص وانی بگوتا ظلم و زور قوات سر ملت کرد سر شخصی کرد سر اوین کرد. Divê şahiya îmzakirinê de nivîskar Awas Elî vê berhemê xwe mîna dergûşekî çend rojkî radestî dost û hevalên xwe dike. Ev berhema ku bi zimanê Erebî hatiye nivîsandin û navê Mejnûn lê kiriye ji bilî dîrokê belge dike bi xwe xwedî dîrokek ji astengî û zehmetî ye. Yani براستی وارا منا میازمیش کرد سر تکتیلو حالا کاتبه هنا كان جمرة يازي كرن بشتي وين مراكر تشري في تالي من جم هذالي خفة شرط منو كان ببخارة بقرندا بشتي وين معاني جارك دين من سر كمبيوتر يازميش كر تطبيقي صلاح مسلم ما مستقر مرة وسيلان كلك مزن يعني بينسدو حفتي صفحة عندك يعني براسي. Awas Elî ku pirtoka xwe di rêya weşanxana Avara çap kiriye û li gel helbestvanê Kobanî Ednan Hesen divê şahiyê de îmza dike dibêje ku hêviya wî serkeftina Kurdan e û dawiya êş û şkînandinê were û aramî li deverê çêbibe. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24 Kobanî.